Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya em îşev dîsa bi hevkarê xwe Abdulbaqî û mêvanekî me Can Kurd ku di kar û barê xwe de gelekî zîrek e, nivîskar e, torevan e û gelekî alî de çalakvanekî bi rastî Kurdistanî ye. Em îro dîsa bi hev re em ê li ser rojevên Rojavayê Kurdistanê di vî hefta hay dawî de çi qewimiye em ê li ser wana biaxivin û taybet em ê li ser rewşa Efrînê dîsa ku hefta çûyî li gel hevkar ez xwe tê de nebûm ji ber karekî ne li vir bûm hevkarê min Abdulbaqî û Doktor Selah Hedo bi hev re bername birêve biribûn behsa Efrînê kiribûn bi giştî lê îro em hem dîsa behsa Efrînê bikin di van bûyerên hay dawiyê ku vî hefteyê qewimiye lê û li derva Efrînî ya jî Rojavayiyê Kurdistanê bi taybet Efrînî li derva li diaspora ji bo piştgiriya Efrînî Efrînê û xelkê li Efrînê ku ji wî zordarî çawa xilas bin ya jî hinekî be jî dîsa dilê wan ew xweş bikin ka çi dikin em ê li ser wî bi dûr û dirêj biaxivin. Dîsa di rojeva me de gelekî mijarên giring hene em ê yeko yeko wan mijara binirxînin. Belê Belê mamoste Can Kurd tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Ser çava ser sera ji we re jî. û carek din êvara te bi xêr mamoste Abdulbaqî ku û carek din spas ji bo te ku hefta çûyî te bername bi serê xwe îdare kir ez zanim hinek zehmet bû lê dîsa jî spas ez bawer dikim ku bi qasê ku min gudarî kir bername baş bi rê ve çûye mala te ava û mala mêvanê te jî ava sebah ku ew jî bi te re gelekî mijar ew kiriye. Belê di vî hefteyê de min di ewkê de jî behs kir ku em ê dîsa bi kurtayî behsa Efrînê bikin ku niha çi biye çi heye li wê û bi giştî bi piranî behsa Efrîniyên li dervayê welat ya jî ku li diasporaya ji bo Efrînê çi dikin di karê xwe de çiqasa serkeftî ne ya jî çawa bi rêve dibin em ê behsa wana bikin helbet di mijarê me gelekin em ê mijarê xwe dinê jî biaxivin belê. Belê ez dixwazim Ez bawer ez bawer dikim ew kê me heye vîdeokî me sernivîsa heye bira wî jî bînine ekranê paşê jî em dest pê bikin. Belê bînerên hêja her çawa we jî di vîdeoya sernivîsê me de dît mijarê me gelek in. Ez zanim ku mamoste Abdulbaqî ji min rindtir birêz Can Kurd dinase eger bikaribe bi çend deqeyê wî ji bo bînerê me taybet Bakurî helber Rojavayî baş dizanin. Bakurî jî belkî hinekî ji wan bizanin lê em dixwazin bi giştî bira pê bihesin ka mamoste Can Kurd, birêz Can Kurd karê wî çi ye, di nav siyasetê de çi dike, di nav welatperwerî de çi kar dike, li ku dijî, çawa dijî, behsa wî bikî gelek baş dibe. Baş e gelekî spas silav û rêz ji bo we teva ji bo mêvanê me yê hêja Can Kurd û ji bo hemî temaşevanên me guhdar dikin îşev û me temaşe dikin. Bi navê xwe û bi navê Çarpel Medya û her wekî dî jî Peyv TV ji ber karekî hevbeşê di navbera Peyv TV û Çarpel Medya ev xelekên ku em belav dikin îşev ew xelekek ji van xeleka ye. Bêguman mêvanê me yê ezîz Can Kurd nivîskarekî û torevanekî mezin li cem me xelkên Rojavayê Kurdistanê. Ew bi xwe ji xelkê Efrînê ye, ji dayik bûye. Em temenê wî nabêjin înşallah wilo xorta xuya ye em naxwazin gelekî wî mezin bikin. Bêguman gelek di warê gelek mesela tore û çanda Kurdî demek dirêj ev e zêdî 50 salî di vî warî de kar dike. Pir pirtûkê wî henin zêdî 25 pirtûk ez bawerim henin heke ez şaş bim paş mamoste Can wê ji min serrast bike û di hemî coreyên toreyê de nivîsandî çi di warê folklor de çi di warê çîrokê, romanê de, gotara siyasî, dîrokê de, wergerandinê de di hemî van wara kar û xebat kiriye. Bi rastî gelek rojnameve di rojnama de û kovarên kurdî de belav dike berhemên xwe û her wekî dî jî heta îro ro di pênûsa nû çi di beşê kurdî de çi di beşê erebî de belav dike û her wekî dî jî endamekî me yî serekeyî di Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Rojava. Di warê siyasetê de zaten ew mirovekî gelekî nasdar e, naskirî ye û di gelek partiyên kurdî de tecrûba wî û ezmûna wî de heye û bi taybetî di Encûmena Niştimanî ya Kurdistanî ya ku 2006 hat avakirin li Amerîka ew yekî sereke bû ji wan. Ez bawer im belkî heta ne jî berdewam bû. Her wekî lê welatek mirovekî welatperwer e, niştimanperwer e, xebatek pir mezin dike û îro ro ew û çend xelkên me yê Efrînê grûpek çêkirinin ji bo piştevaniya Efrînê li ji dervî welat. Ez karim li vir bisekinim eger tiştekî zêde hebe mamoste Can Kurd kare ji wer berdewam bike û bêje. Belê mamoste ege tiştek kêm mabe bixwazî temam bikî. Mamoste Can Kurd. Dengê me nayê te? Fermû. Na migo migo eger tiştekî kêm Pirsa maye te min li ser nas nekir jiyana. çûbê. Dengê He? te hat birîn. Na Dengê pirs te nayê wala. min pirsa te fêm nekir ku sîr afî. Migo eger tiştekî kêm maye ji Nizam çi meseleyê? Na na mesela mamoste Abdulbaqî behsa te û jiyana te û karê te kir. Migo eger tiştek kêm maye tu temam ke. Na bes ew tişta bes e bes ew xalek hebî min xwest serrast bikim. Ew Encûmena Niştimanî Kurdistanî ku yanê bi rastî jî pir aktîv bû. Bû xatirê ku Encûmena Niştimanî Kurdî ENKSê bi ser kevê hat rawestandin. Yani teqrîben me re dikare bê tikakirin û ricakirin ji hinek terefên Kurdistanî de ku rawestin bûyî ku ENKS bi ser kevê bû wê hat rawestandin. Lê ne yanê xirab bû, ne mişkiletê de çêbûn, ne li hev dixistin, ne parçe kirin. Ema ema wek dibêjin di kerkî de, di dizî de hat rawestandin. Vê min xwest ez serrast bikim û ez vê bi piştî ku Tirk ketin herêma Efrînê ew çêbû. Act for Afrin li baziyek bû Efrînê ye. Çêbû ez di wê de me hejmara endamê wê ne zêde dibe ne kêm dibe tim yek e. Lê gelek karnî baş dike li gel Encûmena Mafên Mirov yê ONU. Mamoste, mamoste pêşiya pêşiya ku em biçine wê, pêşiya em behsa karê wê li Ewropa û li diaspora bikin, ez dixwazim ji ji roja ku dagir Tirkiye wê derê dagir kirin heta îro tu dixwazî li ser Efrînê anha çi bêjî? Ha. Berî berî tiştekî, berî her tiştekî gelek gelek kar û xebatên wek hûn dikin, şaşiyê dikin. Navê herêmê ne Efrîn e. Navê herêmê Çiyayê Kurda ye. Efrînî bi xwe li ser dibêjin Çiyayê Kurmênc. Efrîn bajarê serekî ne li Çiyayê Kurmênc. Navê herêmê Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Kurda ye. Bi Tirkî dibên Kurdax. Belê. Lê Tirk vê înkar dikin, dibê 30% Kurd e. 97% Kurd bû, 98% Kurd bû. Li herêma Kurdaxê millet ji milletê Kurd pê ve tune bû. Û ez nizam çawa yani ne tenê wan, berî wan jî PD jî digot nisbeta Kurda 30% ye. Yani eynî nisbeta ku Tirka piştre gotî wan berê gotiye. Û bi Xwedê tune bû, ne Siryan, ne Turkman, ne Kildan, kesek ji van tune bû li herêma Efrînê. Ereb hebin hindik bin, gelek hindik ye. Bes nav lê kirin, gotin ku ev Erdogan Efendî got ez kê xelkê eslî vegerînim Efrînê. Xelkê eslî Tirk ji me re anîn, Ereb anîn. Erebê Xota derdora Şamê anîn, derdora Humsê anîn û Tirkmenê dûr Helebê anîn. Lê bi xwe herêma Kurdaxê herêmekî Kurdî safî û zelal bû, belkî li hemî Kurdistanê ti herêm wil û safî ji aliyê nijadî de tune bû. Belê. Ez wa bawer dikim ya ji wisa dizanim ku ji bo ku hûn karê xwe li Ewropa ya jî li diaspora li ser Efrînê bikin, agahdariyê we gelek in li ser bûyerên ku li Efrînê tên rû didin. Bûyerên ku li Efrînê ya jî li Çiyayê Kurmênc bi gotina te li Çiyayê Kurmênc rû didin. Tu dikarî hinek behsa wan bikî yanî rewşa xelkê îro jî dîsa 5 heb mûşeka li nav ewkê gundekî Efrînê ketiye. Ji ku ve ketiye, kî lê daye, çawa lê daye kes nizane. Kes jî behs nake. Tu zanê birê min, berî her tiştekî roj bi roj, roj bi roj bûyerên nînîxûnî li herêma Çiyayê Kurmênc pêda dibin. Yani ya mirovek tê kuştin, ya tê revandin û piştre tê îşkencekirin û kuştin. Li herêma Çiyayê Kurmênc bi rastî yani rewşkî gelek xirab heye. Gelek xirab heye. Yani jiyana mirova tehlûkê daye. Kî telefon dike, kî telefon welêt dike, ya ji welêt telefonek jê re tê, nûçeyekî kuştinê tê de heye. Eva yek. Yê du diyê talankirin. Mesela niha dema dema ew ye, dema zêtûna diçinin, em bên tenê tenê nimûneyekê em bêjin, kesek heye bi navê Ebû Emşe, Xwedê zanê Tirkman e, piştvaniya hikûmetê Tirkiyê jê re gelek heye. Di demekî biçûk de bî milyonêr bi talankirina malê xelkê, bi standina xûk û pajeyê ji millet. Meselen darê zêtûnê her darek te zêtûnê lazim e 3 dolar 4 dolara bidê wana. 25% ji berhemê zêtûna berevkirinê zêtûna ku dibê dibin mesera dibin diguvişin ku bikin zêt 25% ê wan e. Û wextê ku zêt jî derket sê teneke ê te ê çarê ê wan e. Yani ev sîstemê nav lê kirine zekat li derekê Sûriyê tiney tenê li herêma ku bin destê Ebû Emşe dayê. Kurd diçin giliyê dikin li cem îtilafê ya li cem hikûmetê Tirkiyê, li cem polîsê leşkerî Tirkiyê derin giliyê xwe dikin, dibêjin em nikarin va pere bidin der bikin, dibê tamam em ê vê meselê çareser bikin, lê heta niha çi mesele nehatî çareserkirin. Gelek xort tên dizîn, gelek keçik tên îxtisabkirin, yani namûsa wan tê şikandin, xelkê di rêya kar de dikujin, du pêr termeyekî dîtine li ser rê kes nizane kî ye. Yani ev rewş kî çi dibêje nerast e. Kî çi dibêje dibêje aramî heye li herêma Kurdaxê, dibêje ku wallahi ev hinek yani hinek bûyerên tekane yek yek çê dibin li vir nerast e. Sistematik qirkirina milletê Kurd e li herêma Çiyayê Kurmênc. Nisbeta biyaniyan li herêma Çiyayê Kurmênc niha bûye 70% û hinek. Ev tişta jî yani metirsiyekî mezin e li ser hebûna milletê me û carna ji min nivîsan min got me Kurdistana Sûr ji dest da û nêzîk mayî em Kurdistana kesk jî ji dest bidin. Ji ber ku Çiyayê Kurmênc herêmekî kesk e. Ez bawer nakim ez gelek geriya min li Kurdistanê. Min ti herêm wek herêmê Çiyayê Kurmênc wir û geş nedîtine. Bi avê xwe, bi darê xwe, bi çiyayê xwe ev herêm tu dikarî bêjî Kurdistana kesk ya şîn ew jî dest me diçe eger. Kurdistanî razin û ti karî jêr nekin. Belê mamoste. Pirsekî min ê din yanî bi ev qasa zilm, zordarî û nizanim çi em zanin ku li wê diqewime û ji aliyê Tirka ve çiyayê Kurmêj bi giştî ji Ruhayê ve tê îdarekirin. Yanî ji aliyê Tirka ve îdara wan li Ruhayê ye, waliyê Ruhayê biryara hemû tiştî dide li ser wî. Dewra Amerîka, dewra Rûsya, dewra rejîmê çi ye li wê derê? Keskî a ji me tune. Keskî a ji me tune. Yanî tenha wan komikên mafên mirov ku Kurda bi xwe pêda kirine wek Act for Afrîn me got rapora radikin bo ONU bo hinek mektubê kesanî hene. Min bi xwe meselen 15 name teqrîben rakirin ji serokê wezîra re ji ONU re ji Yekîtiyê Ewropa re ji gelek dera re lê bi nîj min nivîsand endamekî Act for Afrîn e. Hinek biradera ew tiştina jî tercüme kirine bi îngilîzî şandine. Yanî xebat ê va komikên mafên mirov e û ê kesaniya ye. Hema tu bêjî dewletek çi Amerîka, çi Rûsya, çi sîstema Esed, çi opozisyona Sûrî ku werin dilê wan bi miletê Kurd bişewitê û çarekê jê re bibînin tune. Biborîn ez vê bêjim belkî hinekî bû hineka hişk bê lê hinek televîzyonê Kurda hene. Yani bêtir bêtir giraniyê didin ser nûçeyên ku ajanên hikûmetê Sûrê ew ê ku Kurd in û dijî miletê Kurd in, ew ê wan belav dikin bêtir, nûçeyê di wan belav dikin, interview li gel wana dikin, bi wan re didin distînin û miletê me yê ku di bin azarê û zulm û zordariyê de di ber re derbas in, paşguh dikin gotinê di wan. Eva eva rastiyek yani divê me re zanibe. Belê. Mamoste Elbaqî ez eynî pirsî ji cenabê te bikim. Çimkî pirsekî siyasî ye, navnetewî ye û nizanim ew ke. Em dizanin ku Tirkiye wê derê dagirtiye û çi bixwaze li wê dide kirin, bi xwe neke jî bi wan milîsên ku bi pera li wê girtiye bi wana dide kirin. Lê li wê em dizanin ku Amerîka li wê ye, Rûsya li wê ye û her wiha rejîm bi xwe jî li wê ye. Ewana tev van tişta dibînin ku Tirkiye va demografiyê diguhere, va sîstemê guhertiye û li wê dest pê kiriye dibistana vekiriye, bi Tirkî perwerda çêdike. Hem hem Kurda hem jî xelqên din bi Tirkî perwerde dike û hemî sîstemê jî xistiye Tirkî. Gelo dewra pêşî rejîm, Rûsya û Amerîka li wê çi ye? Belê. Ya jî li wê dewra wan heye? Bêguman dewra wan heye, bêguman. Ez karim vê bêjim, dema ku Efrîn hat dagirkirin ji alî Tirkav û çetên çekdar yê dibêjin leşkerên niştimanî yê Sûrî 2018 de, meha 12 de bû 2018 de, destpêka 2019 em wek revera Kurd li Nerwêj em çûn wezareta ji derve Me hinek berpirsên faylên Rojhilata Navîn dîtin, me got ka em ê pirsa Efrînê bikin. Me du Efrînî jî bi xwe re birin xelkên Efrînê ji bo ku rewşa Efrînê li ser erdê çi çêdibe ji wan şerove bikin. Bi rastî em pênc kes bûn. Dema ku me baş behsa Efrînê kir got em vê tiştî hemî dizanin. Mesela dagîrkirina Efrînê planek navnetewî ye, navdewletî ye. Em nikarin tiştekî bikin. Tiştê em karin bikin, em karin alîkariyê bikin bi xelkê Efrînê di hundirê welat de, di hundirê Efrînê de heke xwarin lazimî wa be, derman lazimî wa be. Dêmek Ewropa hemî dizane çi çêdibe li Efrînê. Emrîka jî dest da yanî destê Tirkiya berda ku Efrînê dagîrker bike. Planek hebû di nav Rûsya û Tirkiya de da ku Tirkî derbasî Efrînê bibe muqabilî ku ew destê xwe bikişîne ji opozisyona Sûrî li dora Şamê, li Ğûta wa dera. Yanî planek hebû navnetewî. Hemî dizanin çi çêbûye û hemî jî deng ji xwe nayînin ji ber ku sûncê tevayê. Ji ber vê hawî yanî tu nikare bêje wela Amerîka ji ber dûr bû û ew herêm ne dest bin destê Amerîka de bû ji ber vê hawî derbas nebû nav planê. Ne ew bi xwe jî di planê de ye. Û dema ku Amerîka di planê de be Ewropa jî hemî jî dibêje Amerîka li wir çi biryarê dide em jî li gor wê biryarê ne. Yani planek navnetewî bû mixabin yani em neçar in em vê bêjin û her wekî dî jî tevgera Kurdî siyasî çi ji aliyek em bêjin PYD be çi ji aliyê Encûmena Niştimanî Kurdistanî be yani ENKS be û çi kesên serbixwe be nikare tiştekî li hemberî vê plana navnetewî tiştekî karî bike. Yani mixabin tawa ev tiştekî nexweş e me xemgînî ye lê belê ev rastiya ku tê çêdibin li Efrînê. Belê. Belê bes PYD em her roj gudariya nûçeyê wan dikin, karê wan dikin, nizam çi dikin. Di nav ewkê wan de tu behsa Efrînê ya jî behsa Çiyayê Kurmênc tune. Yani em nabîsim, ez xwe nabîsim, nizanim. Belê. Na mixabin yani ew yani ez bigurîn ku ez vê gotinê bêjim ew zirtên mezin ku dikirin digo em ê şerê Tirkiya bikin û nayên ku Tirk derbasî Efrînê bibin hemî derew derketin. Heta piştî ku Tirkiya hat Efrîn dagîr kir dîsa berpirsên PYD an jî em bêjin Qesedê wa zirtên mezin kirin ku ana em ê dinyayê xera bikin, em ê Tirkiya tevî bişewitînin û em ê 24 saeta li vir namînin. Yani hemî diza derewê xwe li xwe dikin, derewê xwe kesên belengaz dikin, li miletê feqîr dikin. Yani kesê rewşenbîr wexta va gotina dibihîze divê ciyê xemgîniyê li cem in û ev kesê anêkê wilo dest Efrîn bi rastî yani dema ku 40 rojî derbas kirin, 42 roja hertim Erdogan derdike ser kanalên televîzyonê digo ev ne tiştek in, ez karim di 24 saeta Efrîn dagîrker bikim. Wî dizanî bû planên çê dibin, planên navdewletî we goma got. Wê demê gelek apoçiya digo ka em ê çi bikin, ji kesên mesel wek me serbixwe wa min gotê destê xwe bavêjin kek Berzanî, Başûrê Kurdistan, Başûrê Kurdistan kari çareserkirinekê ji bo vê kêşê ji wer bibîne. Digo na, em xwe bikujin, em hemî Efrînê bidin Tirka, em destê xwe nadin destê Berzanî. Îja wa jî encûmen danî. Ew netîca ku erê ro Tirkiya di hundirê Efrînê de yî ji ber serhişkiya kesên PYD û PKK. Belê. Em carek din werin ba birêz Ciwan Kurd. Mamoste hûn li dervayê welat ez zanim çend rêxistin ya jî çend rêxirav komel hene ku ji bo bi giştî piştgiriya kes û karên li Rojavayê Kurdistanê lê bi taybet ji bo Efrînê jî kar dikin. Çend komele hene yek jê cenabê we ku tê de yekek din jî heye dîsa li Almanya ku hinek kesên din tê de kar dikin ewana jî ew dikin û her wiha li derveyê welatên din jî li Ewropa û derê din komelê wisa hene êwe wek cenabê we di komela we de ya jî di rêxistina we de hûn çi dikin? Bes berî wê ez dixwazim tiştekî bêjim gelekî yani cem min giring e bê gotin yani. Niha metirsiya li ser çiyayê Kurmênc du tişt in. Yek guhartina demografî ku tê kirin bi pereyê Kuwêtê Îxwan Muslimîn li mintiqeyê Efrînê bi taybet li gund û derdorên ku Kurdê me yê Êzdî tê de dijîn kêm dibîne. Ew jî piraniyê wan hatine koçberkirin ya gihîştine Ewropa, kal û pîr di gunda de mane. Li wê derna gundid nemûzecî wek Kîwpêtizê Îsraîlî jê re dibêjin mustemera îstîtaniyê çêdikin. Wa ewna jî yani wa mustewtenat yani Kurd nabê têkevin, tenê Ereb dikevinê, Türkmen dikevinê û xwendin yani bêtir gor fehmê Tirka ji İslamê re tê meşandin di wir de. Giçi fêrkirina Kur'anê ya fêrkirina İslamê ye, zimanê Erebî û Tirkî tê de ye. Yani ev metirsiya yekemîn e li ser Çiyayê Kurmênc. Gelek ciya êdî ava kirine, mal ava kirine, rêk û kehreba û her tiştek yani bo xizmetê wa însanê ku tên di nav erdê Kurda de rû dinin lê nabê Kurd di wan de rû nin. Ev e yek. Yê duyê çi ye? Em giş dizanin sala bîst û sisiya wê peymana Lûzanê sed salî bibê, wê bimrê ew peyman. Ev hêrişên Tirkan ne tenê ser Çiyayê Kurmênc, ser herêma Rojavayê Kurdistanê bi tevayî û ser. Kurdistana Iraqê jî ku heta giştî Beqîba Beşîqa Beqîba ku derê ku 200 û hinek kîlometre di umqê Tirkiye Iraqê de evna pêşgavine bo standina Heleb, Mûsil, Kerkûk, Silêmaniyê û derdorên wan bajaran. Yani eva Tirk ne tenê bû mesela nahêlê ku wellehî kiyanekî Kurdî li Bakurê Sûriyê çêbibe. Na, plana wan heye wextê salê 23 hat êdî leşkerê wan amade be ku wan herêmna bistînê dibêjin ev herêm Tirkî ne. Niha mîvanê me yek jê ji Kurdê Bakur ê ku li gel leşkerê Tirka hatî Efrînê. Ew yek wan e. Ji min re hûrikiyê di va meselê xeber dan ku mejiyê Tirka çi difikirê? Mejiyê Tirka çawa difikirê? Lê Xwedê zanê ev krîzê niha teze çêbûye ku îro jî li Îstanbulê êdî rêveçûn çêdibin mezin. Mesela diravî û aborî li Tirkiyê têk çûye. Têkiliyên Tirkiyê bi gelek dera re xirab bûne, gelek welata re, heta bi Qeterê re nebaş in. Belkî van projeyê wana hinekî bi derengî xînê. Lê li ser sekinîne ku va tişta lazim e bibe û bo wê jî metirsî ser çiyayê Kurda, ser çiyayê Kurmênc zêdetir e ji ber ku herêma tev nêzîk e ji ewê va. Ji wa plana wek Îskenderonê standine ku dikarin wek Îskenderonê tev li Tirkiyê bikin bê ku Esed tiştekî bêje û bê ku Ereb tiştekî bikin. Ev metirsî ye yani. Li Ewropa wek te got hûn çi dikin? Min got navê komela me durist kiriye Act for Afrin. Piştî Tirk ketinê me kongrek çêkir li Bûnê. Li gundekî nêzîk Bûnê û 80 kes hebû yani însanê rewşenbîr bûn, însanê ku fêm dikin û dixwazin yani xebatikê bikin. Komîteyek hat avakirin. Piştî wê bi rûkê birê min. Piştî wê bi rûkê. Kurdekî Efrînê beyanekê belav dike. İdia dike ku li wê salonê ku em me ewa xwe çêkirî komele, komelek durist kirî, 50 kes hazir bûye û nûneriyek hazir kirî ku biçînê her Anqerê bi hikûmetê Tirkiye re qise bike. Binere. Û tiştekî wana tune bû. Yani li mala xwe tişta nivîsandî û belav kirî. Ev yek. Yê du diyê wextê me Act for Afrin çêkirî cara navekî wilo tune bû. Ya digotin demokrat ya sosyalîst ya nizam çi çi çi. Me got kar bo Efrîn, livbaziyekî bo Efrîn em bikin. Me demekî kar kir, me dî li ne tenê li Almanya, li gelek welatê Ewropa komelenî wilo çêbû. Ez bibînim wextê meselen we televîzyonek çêkiriye. Berî ez yekê çêkim ez ê bêm binirim ka biraderin em dikarin hev re kar bikin, em çawa dikarin xurt bikin. Bana hiç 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 kesî ji tiştek ji ber nebû. Li wir yek derket, li wir yek derket. Me bala xwe dayê tu guhartin di programê wan de tune eynî tiştê em dixwazin hew jî dixwazin. Me got zirar nake em ê vê re bidin bistînin, em ê bi hev re kar bikin. Me dît li vê dawiyê li her derekê bi navê Act for Afrin tişt çêdibin. Bi navê Act for Afrin. Lê me bala xwe dayê yek ji wan li bajarê min li Bonê çêbû. Me bala xwe dayê kesê ku di kongreyê wan de wek kongre çêkirin hazir bûne kadroyê nêzîk PKK ne. Mixabin yani. Ya negotin va biraderina ne girêdayî hizban e, ne girêdayî partiyan e. Ka binerin van re kar bikin ya em wan bînin cem xwe bi ev re kar bikin. Eynî bi wê navî tiştekî derdixînin meydanê li her derekê tu bala xwe didê PKK li paş e. Yani ev e mişkilê me. Hîn ne tenê ev Xulûsî Akar derdikeve dibe hiç derekê li dünyayê Kurdistan tune ye. Yek ra dibêje dipirsê naîbekî parlemanîzm çi dibêje li Iraqê jî tune ye Kurdistan. Dibê na li Iraqê jî tune. Em wê qebûl nakin. Lê Xulûsî Akar ji bîr dike ku di parçe hene fermî bi navê Kurdistan. Yek provînsa Kurdistan li muhafaza Kurdistan li Îranê şêweyekî fermî ye û yek jî herêma Kurdistanê li Başûr. Mixabin partiyên Kurda jî hene wek Akar dibêjin em Kurdistanê qebûl nakin, tiştekî navê xwe Kurdistan tune ye ya. Zirar ji me Mamoste dengê te tê birîn. Belê. Pişe sînor kişandin û İskenderun Antakya û nizam çi tev xwe kirin. Herêma Çiyayê Kurmênc biçûktir bû. 365 gund ne. Hinek jî hatine kavilkirin sebebê vê cengê. Herêmekî biçûk e yani. Li gor Sûriyê an li gor Rojhilata Navîn biçûk. Petrol tune lê. Petrol tune. Leşkerekî mezinî dewletkî lê tune ye. Yani Tirka hat wek pariyekî nanî biçûk ema xistin devê xwe û kesî dengê xwe nekir. Çi ji me tê xwestin? Van saziyê ku hene, tevî ku hene naxwazin silavê me re de. Em dîsa bangewaziyê li van dikin ku biran û bên cem hev de, em bi hev re kongerekî fere dirust bikin, em tiştekî pêda bikin ku zimanwerekî me bê ku karibe li gel navendên siyasiyên dinyayê kar bike. Wextê me dît kes netê, me rabî bi rêya hevalê xwe li Swîsra me têkilî li gel ew ê çêkirî, li gel Encumena Mafên Mirovê girêdayî ONU, girêdayî Yekîtiya Netewa. Û em tê de bi ser ketin. Bû di sê caran ne hevalê me li wir hazir dibin, raporê xwe pêşkêş dikin, di wa raporuna de jî bi diqet çi li herêma Çiyayê Kurmênc tê kirin, ji wan re dide meydanê. Hinek şêwirdarê wan jî hene ji kesê ku di UNO de kar dikin, dibêjin lazim e gotara we wilû bê, wilû bê, wilû bê. Ev tişt tê de hebe, ev tişt ne lazim e. Yani xibretê wan di vê meselê de heye. Karekî baş dibe, niha jî ewa me ku kongra eqeliyat yani hindikiyên neteweyî û olî li cîhanê kongra wan çêdibe. Dîsa jî xerdane me, me jî xwe hazir kiriye. Sê çar kes wê hazir bibin. Hinek bi rêyê Zoom, yani Zoomê bi rêkê Zoomê, hinek jî wê xwe fîzîkî herin li wir hazir bibin. Hevalê me yê ku li Swîsra ne. Û me raporê xwe hazir kirine. Lê me esef mixabin ew raporina nabê zêdetirî sê deqe bin. Yani bi axaftin, bi axaftin ne zêdetirî. Min jî yek hazir kiriye. Xwestin bi erebî bê min bi erebî jê re hazir kiriye. Li ser çand û zimanê Kurdî dibin dagirkeriya Tirkî de li herêma Çiyayê Kurmê. Yani em xebatinî biçûk dikin lê wek dibê efektîv in yani. Gelekî baş in li cem wan kesê ku çaverêya wan raporna dikin. Ew na dibêjin ev gelekî baş e û ev pir hêja ye. Mesela bi me re jî heval hene taybet li ser rewşa Kurdê nêzdî li herêma Efrînê raporê xwe amade dikin û endamê me yê komelê ne. Ew jî karekî baş dikin. Yani bû tayfê xwe dînî û Kurd in, Kurdperwer in jî. Em karekî wilo dikin, bi me re biraderin hene, avukat in. Wan jî komelekî wanî avukata heye. Ewna jî ji aliyê zagonî ve, ji aliyê hiqûqî ve li rapora dinerin. Ev rapor lazim e bê guhartin. Yani bû gor zagonê cîhanî û zagonên Sûrî neteweyî ya ê welatên Ewropa ku lê dijîn gerek va rapora wilo bê nivîsandin. Yani karin wilo em dikin. Zêde em nikarin zat. Belê. Mamoste Elbaqî ez dizanim ku agahdariyê te jî gelek fireh ne di vî warî de û kar û barên ku bi taybet li diaspora û taybet Ewropa tên kirin û em cenabê te zane ku gelek komel hene ya jî wek mamoste Can Kurd behs kir gelekî rêxirab çêkirine ku ewana jî belkî bi awayek hinek ji wan astengî derdixin hinek ji wan jî bi rastî alîkarî dikin ya jî wî karî dikin. Tu wana nas dikî heya te jî karê wan heye dikarî hinek behsa wan bikî. Belê bêguman ez ê behsa wan bikim. Yani wek mamoste Can got ew grûpa we Act for Afrin heye wekî dî jî Însiyatîva Nîştimanî vê dawê derket ew jî grûpa xwe dane hev. Her wekî dî jî gelek kesên çalakvan hene yanî kesên serbixwe in saziyên sivîl dişopînin. Ew jî gelek raporta derbarî pênkirina an jî ew çewsandina gelê Kurd li hundirê Efrînê de bi rojane dişopînin. Yanî heta ana li cem me hene 171 raport ji dema ku Tirkiye derbasî Efrînê bûye heta îro ro hatiye çespandin 171 raport. Û hemî jî tên şandin ji bo Netewên Yekbûyî. Lê mixabin Netewên Yekbûyî nizanim yanî heta îro tiştek nekirî ji bo xelkên Efrînê. Ev jî cihê mixabiniyê ye. Dibe ku hinek hevalên Erdogan bin an jî hevalên Tirkiye bin û hevalên van çetên çekdar bin ew jî raportê xwe çînin ev tiştê gotê gotin ne rast in. Bes komentarek hebû hevalkî Apoçî ez wî nas dikim. Dibêje yê me em îro roj şer dikin dijî Tirkiye li hundirê Efrînê lê tu hevalê ENKS'yê ENKS dibêje tu çewsandin li wir çênabin. Berê her tişt ez ê bêjim ez ne hevalê ENKS'yê me ez hevalê tevgera tevgera siyasî Kurdî ya netewî min li hundirê Rojavayê Kurdistan. Û ew PYD îro ti karî nake li Efrînê û nikare bikijî. Heger bikijî carna miletê xwe dikuje. Miletê Efrîniya dikuje bi teqîna bombakê li vir datîne û li vir datîne. Narê ne leşkerekî Tirka dikuje û ne leşkerekî çekdar dikuje. Bela vê dizanibe ev hevalê ku zimanê xwe dirêj dike. Tişkî dê heye yani tişkî dê heye bes ez vê dixwazim vê bêjim. Kerem ke. Yani partiyên Kurdî henin ji bilî ENKS û ji bilî PYD partiyên henin û cihê mixabiniyê taban ez vê bêjim û heval can jî dizanin. Du partî henin serokê wa ji herêma Çiyayê Kurmancî ji Efrînê ne û her du jî li Ewropa saziyên wa henin. Mixabin ti deng ji wan nayê. Yani cihê mixabiniyê ye. Îro ro em nabêjin mesela herêmî kêmanî berxwedana herêma xwe bik. Berxwedana hemî netewa xwe bik lê belê îro ro bajarê te hatiye dagirkirin. Yani tu deng ji wan nayê. Cihê mixabiniyê ez vê dibêjim. Weko kek Can Can Kurd got yani gerek gelek çalakî bibin. Bi rastî diaspora Kurd pir mezin e, fire ye. Îro ro em nabêjin bera xelkê Efrînê tenê ji bo Efrînê kar bikin. Na em ê hemî Kurdistanî ji bo Efrînê kar bikin. Îro ro federasyon li hemî welatên Ewropa çêbûnin. Ev Act for Efrîn kare xwe bigihîne wa, karin çalakiyên fîzîk li darxin, xwepêşandana li darxin, li hemî pêşiya hemî balyozxaneyên cîhanê yê Ewropî yê FN yani Netewên Yekbûyî bo bi şeklekî em nabê rojane herdemî ji bo xelk ji bîr nekin vê mesela Efrînê. Weko kek Can Gur Can Kurd got yani metirsiyek mezin li ser Efrînê heye ku ana û 10 sal din nema navê bimîne Kurd jî. Ji ber Türk gelek planên wan henin û dixin Efrînê de û mesele camiye ava dikin, mizgefta ava dikin. Xelkê wê tune dikin, demografiya wê diguherin. Hemî rewşa wê Kurdayetî jê jê radikin û rewşek Erebî an Tirkmanî li şûna wê diçînin. Yani bi rastî ev ev tiştekî gerek em bikin. Em wek kesên li diaspora xwedî dibin, hemî bi hev re em karin planekê li seranserê Ewropa çê bikin, diriya Act for Afrin bela hemî di rojekê de, eynî di rojekê de li hemî welatên Ewropî derkevin xwepêşandan ji bo Efrînê. Wê çaxê dengekî bide. Wê çaxê bihêle ku ev Ewropî zanibin ku xelkên Efrînê ne bes xelkên Efrînê, hemî Kurdistanî dilê wan şewitî ji bo Efrînê. Belê. Belê. Yani ez xwe jî ji nêzîk ve dizanim ku di pêşiya vî pandemiyê de gelekî çalakiyên girseyî li kolana li hember balyozxaneyên dewletên zilhêz ku dibêjin Amerîka û Rûsya û derên din gelek çalakî li Ewropa hatin çêkirin lê lê ji ber ev nexweşîna hay koronayê hemî çalakî rawestiyan ma ma îşê nivîsandin û danûstandinê wekî din karê din ne ne nekarî were kirin lê ez bawer dikim ji vî pêda hêdî hêdî rê vebiye eger li hem hem meriv dikare ji rêxistinên diaspora rêxistinên Kurdistanî bixwaze ne ku Efrînî ya jî ne ku tenê xelkê me binê xetê hemî seranserê Kurdistanê em em dizanin ku xelk hazir e amade ye ku derkeve kolan û ji bo jî têkoşe lê ji bo wî sebeb kes dibe ku wî tiştî birêve bixe ew jî li wek komel tora Efrînê. û ya jî mamoste Can Kurd û xelqên mîna cenabê we dikarin vî karî organîze bikin û birêve bibin. Belê û tiştekî giring jî ku hûn dibêjin nêzîkê 150 200 heb rapor hatine şandin. Ew raporana ku bînin tev li hev bicivînin, wan raporana îca bi giştî bidin wan kesên ku dixwazin bigihîjine wan dê ewkekî baş çêbe. Belê mamoste Can Kurd tiştê ku tu bikarî bixwazî bêjî di vî warî de yanî di van çalakiya de ji bo pêşerojê çi ewkê we hene ya jî tu tu hazirîkî we hene ku çalakî der û dorê din bibînin welatên din Ewropa bibînin rêxistinên din bibînin û bi hev re çalakiye çêkin. Tu zanî birê min ê hêja yanî ji roja ku Tirk ketine herêma me gelek çalakî çêbûn. Hinek yanê me kirin, hinek însanên din kirin, grûpên din, komeleyên din çi li Brukselê, çi li pêş sefaretê Amerîka ew konsulê Amerîka li li Frankfurtê, çi li Düsseldorfê hinek biradera yanê komik komik çûn yanê hinek ketin birçîbûnê Hineka meş kir, meşê ku ji yanî bi seda kîlometr meşiyan. Lê tu dibînî medyaya Ewropî nayê wa tiştina, nayê wa wa karina. Bê medya jî tu nikane dengê xwe bigînî xelkê. Tenê televîzyonê Kurdî Kursan 24 teqrîben li çar pênc li baziyan hazir bû. Yani tenê ew televîzyonek, televîzyonê din hene Kurdî nedihatin yani. Ji xwe PKK PD nayên yani. Ji ber ku ew kesê ku va tiştina organîze kirine û millet derxistine kulana û rêveçûna ne girêdayê wan in. Wextê girêdayê wan banê hezar jin banîna bigotina bê serok jiyan nabe û karê xwe heta dawiyê bimeşandina. Ev jî mişkila me çi ye? Têkiliya van komeleyê ku hatine duristkirin û çêkirin bi civaka Ewropî re kêm e. Belkî li em bibên li Norwêgin ya li Swîdin şêweyekî din bê. Lê li Almanya ez 42 sal in ez li Almanya me. Kêmaniya xebata Kurd di wê alî de ye ku têkiliya Kurda li gel partî partiyên bihêz di civaka Almanî de kêm e ya tune ye. Meselen em bên PYD li gel partiyekî ya grûpinê vanê zêde çep li cem Almana kok nehezkirîne bi carekê nehezkirîne li gel wana kanibin çend gava bavêjin. Ew jî bi navê înternasyonalîzmê û netewên yekbûyî û wa tiştina wa sloganina kanin bi xwe re xelkê hinekî hazir bikin. Lê tevgera Kurdî ku demokrat e û xwe dostê Ewropa û welatên azad û demokrat dibînê, nikarîbû ew dîwarê berfê bişkanda bipexanda tê re derbas be têkilînî xort li gel partiyên demokrat wek xwe ava bikira. Mişkile di vir de ye. Dimînê çi? Dimînê em kanin berdewam bikin ku rapora rakin ji ewê re, ji saziyên nêvnetewî re, ji sefaretên dinyayê re, ji welatên xort re, çi li Rûsya, çi Amerîka, çi Sînê, çi filan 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 ji wan re bişînin bêtir camia erebî, komkara erebî. Yani û li Misrê meselen Însan hene dost in bi miletê Kurd re. Divê li gel medya Misrî têkilî çêbibe. Ev tune ye, kêm e. Yani belkî mirovikî dostekî xwe nas dike têkilî çêkiribe. Îtalya dîsa dostê Kurdan e. Li parçeyên Îspanya hene ew ê ku wek Kurda otonomiyê ya serxwebûnê dixwazin Bask û nizam ku derê evna hene yani dost çêdibin. Lê Planekî yekbûyî, planekî ku li hevdir rûnin û ji xwe re projeyekî dînin, em kê li gel filan partîna ya li gel filan civakina saziyê di Ewropî em kê têkiliyê çêbikin, kî kê çêbikê, çi wext çêbikê, armancê me çi ne? Yanî kongrekî mezin bo vê meseleyê lazim e, kongrekî wilo jî pere jê re lazim in birê min. Bê pere tu nikane li Ewropa tiştekî xebatekî bikî yanî. Yani bi bi îmkanatê xwe yê ku. nizm û kêm û hindik belkî tu dikaribe di Facebookê de ya nizam di ku de karibe televîzyonekî çêkê ya radyokî vekê ya lê Kurdê xêratê çiyayê Kurda xêratê wan ku wan berhemê ku ji çiyayê Kurda tê her bawer bike ne kêmtirî ê dewletekî ku petrola xwe heye. Bi hukmê hebûna milyonan darên zeytûnê. Yani gelekî berhemdar e herêma Kurda heye. Bes çi ye? Li Ewropa ev kesê hatine bi derê bêtirê wan kar kirine, bêtirî wan kar kirine, rewşa wan diravî ne baş e. Yê di diyê jî yên serkeftî, yên di jiyana xwe de serkeftî bûne, bûne doktor ya bûne avukat ya nizam çi ye. Bêtirê wan jî jinê di wan Ewropî ne. Ma'al esef mixabin yani. Yê di diyê jî ew ê ku jina xwe Ewropî bê jî û zêde germ bi ser mesela Kurdî de ew jî nayên cem hev de. Yani Yekîtiya Doktorên Kurdistanê gelekî jar e. Yekîtiya Avokatên Kurdistanê gelek jar e. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistanê şikek Ebdulbaqî bipirse perê xwe tune ne ku karibe kovara xwe ser kaxezê rû bi rû car bi car çap bike. Yani kongre pere jê re lazim e, ew pere jî nayê. Nayê dervayî welat. Ew pereyê ku li hundir welat jî diçin berîkê Ereba û Tirkmana îro naçin berîkê Kurda, saziyên Kurda, partiyên Kurda ku karibin pê xebatê xwe bikin. Belê. Yani eger ku em bes behsa Almanya bikin, gelek rêxistinên Kurdistanî hene ku li Almanya demokrat in û bi giştî seranserê Kurdistanê diparêzin ji bo wan çalakiya dikin hene wekû nimûne civaka Kurd heye ku 39 heb komelê wî di nav Almanya bi xwe de heye û ew jî gelekî karê giring dike ji bo Kurdistanê, ji bo doza Kurdistanê ez bawer dikim bi qasê ku dişopînim karê gelek rind dike û têkiliya wî bi siyasetmedarên Almanya re jî wek civak têkiliyê wan gelekî xurt in. Îcar dimîne ku ça hûn bikaribin xwe bigihînine hev û bi hev re kar bikin. Ez bawer dikim problem di wê de ye. Mamoste Elbaqî tiştekî ku di vî warî de bêjî? Na dîsa ez karim dubare bikim yani bi rastî revenda Kurd li hemî seranserî Ewropa gelekî mezin e yek kare sûdeyekê jê bigire. Heger planek wek grûpa Kekcan planek wa hebe ji bo hemî Kurdistanî ye kare bangekê li wa kin li hemî federasyona bikin. Wek min got yani xwepêşandanekê di rojekê li hemî bajarên Ewropa ji bo Efrînê bikin. Yani wek nimûne, wek pêşinyar wê tiştekî gelekî baş be. Belê. Eger tiştekî di vî warî de hûn bêjin nema be, em derbazê xala xwe yê dinê bibin. Na, ez dixwazim di vê de tiştekî bêjim. Me li bajarê ku ez lê dijîm li Bûnê me komeleyek çêkir ji çar parçeyê Kurdistanê endamê xwe hene bi navê Xoybûn. Komelek me durist kir, ne girêdayî hîç hizbikî ye. Me bîst ku revend pêda bûye, revenda Berê ez zanim ki, belê. Ez zanî, ku gelek komelê wan çêbûne, nizam çi. Me got em ev du bibînin carekê, em çûn Düsseldorfê bi navê komelê. Li wê derê em pê hesiyan ku gelek komelê wan hene, navendekî wan li Düsseldorfê heye, karê nîçandeyî jî dikin û der dikin. Me got baş e, em bi hev re kar bikin. Wan got temam, got navê xwe biguherin ji xwêbûn bikin, yani liqê revendê li bûnê. Me got bira derewin, teze me çêkirî komele. Me hîn kaxezê ku me rakirine fînans em tê bû ku em bikin komelekî berjewendiya giştî bo wê lazim e em axaznameyekî durist bişînin jê re û ew reya xwe tê de bidin. Me teze durist kirî. Me got baş e, bila komela xwêbûn bibe liqekî we li bûnê. Bên li bûnê li her bajarkî Kurda komele hene. Tu nikare navî gişa bigorê. Çimkî ne partiyekî siyasî ye. Vir de wê de, vir de wê de pişt em pê hesiyan ku komkarê jî eynî ew tişt gotiye ji wan re. Wan gotiye em navê xwe komkar tê nabûrin, lê em dikarin gel hev di kar bikin. Û me yani plana xwe dîna bî ku carek dî em li gel hev derûnin bi hev re bigihînin hevpeymanekî yani nivîskî ku xwêbûn. Komela ku li Bonê ye bibe girêdayê Revendê. Ema navê wê bimîne yanê. Di wê ortê de jî berpirsê me yekemîn ku zabitikî pêşmerga bû berê çû Kurdistanê ku bû xwîbûn ez ê li gel hinek kesa li derê bipeyivim. Endamekî kevnê Part Demokrat Kurdistanê ka çi dikarin alîkariyê me bikin ku em bi hev re kar bikin çi li ser Efrînê wê çi li ser herêmên din yanî xebatikê em bikin. Biborîn. Belê. Belê em eger nebû em ê derbazî xala xwe yê dinê bibin. Mamosta Elbaqî tiştek tune em derbazî xala dinê dibin. Fermo. Belê. Em dizanin ku ewkên Tirkiye êrişê gefê wan û nizam çiyê wan û filan û bêvan li ser bi giştî herêma Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê gelek bû û di wî ewkî de HSD digot em amade ne eger Tirkiye tiştekî bike em ê li hemberê wan bi şerekî giran li dij wan şer bikin. Ez ji mamoste Elbaqî dest pê bikim. Mamoste bi rastî tuwanekî ya jî ewkekî wanê wisa ya jî di nav herêmê de û li gel Rûsya û Amerîka û nizanim çi ewkek wanê wisa hebû ku ku bikaribin li hember Tirkiyê şerekî wisa bikin û alî çi amadekariyekî wanê wisa dikare bibe. Ez karim tiştekî bêjim îro ro ana gelek heval ez gava komentara dixwînim gelek hevalê apoçiya hene wexta tiştekî rastiyê bêjim mixabin me jê we hatiye şuştin yani ew zirtê go dikin hesede yani gerek xwe nas bike îro ro tu grûpek yani çiqa tu mezin bijî tu 6000 şervan bi lê çekê di nav destê te de çekên klasîk in Tu li hemberî welatekî di NATO de yî wek Tirkiye. Yanî bela tecrûbe Efrînê gelekî li ber çavê me bi. Yanî 42 roja elesas berxwedana jiyanê kirin. Her tim ez dibêjim Erdogan derket ser televîzyonê digot karim 24 saeta wa tune bikim. Yanî ew dîsa kara ge têkeve Kobanî Kobaniyê de Erdogan karit 24 saeta wa tune bike. Ew nikar ew belkî tiştek heye yani meselak siyasetê tê de ye wexta dibêjin em ê şerê Tirkiye bikin ew nameyekê dişîn mesajekê dişînin ji nîzam re ji rejîmê re rejîma Esed re û eger tu nebû xwedî li me dernekeve û tu diyalogê bi me re neke em ê dîsa wek ku Efrîn hat spartin bo Tirkiye em karin Kobaniyê jî bidin Tirkiye û em xwe jê vekişînin. Yani ev mesaj belkî dê hebe di vê meseleyê de. Ew tu carî qet yeqîn nakim ku Hesedê karibe du roja xwe li ber Tirka bigire an çetên Tirka bigire hege şerek dijwar çêbû. Ji ber ne çekê wan, sîlahê wan ne li hemberî sîlahê Tirka ye û ne heta stratîjiya wa ya eskerî zaten tune ye ez karim bêjim. Yani ew karin karin wek mesela dema ku şerê DAIŞ dikirin çawa dikir? Amerîkan û hemî dewletên navnetewî ew cihê ku DAIŞ lê çûn bombebaran dikirin, piştî ku bombebaran dikirin ew derbasî wî bajarî dibûn, ew kesên teka teka dikuştin bi wa çekên xwe yî sivik. Yanî bela em rastgo bin bi hev re. Baş e erê 6000 şervanê te heye lê belê ne mesela di hejmara şervana de yî, di hejmara ew çekên pêşketî yê ku dikaribe yanî dirûna Hesedê tune ku derbasî Tirkiye bibe û karekî bike. Tankekî wa tune tank ku rojekê we ku bavê jê ji aliyê Tirkî ve Tirkiya bêşîn yani tişkî wa tune wek sîlah eger behsa sîlah dikin wê çawa şerê Tirkiya bikin ez fêm nakim. Yani bi rastî zirtin gelekî mezin in propagandayê ji bo xwe û dîsa jî eger şerek çêbû di du roja de zaten Amerîka qebûl nake. Amerîka qebûl nake kesek şerê Tirkiye bike wek dewletek di NATO de. Yani ev tiştekî gerek hemî kes zanibin. Yê ku alfabaya siyasetê xwendibe gerek vê tiştî zanibe. Îja mixabin xwe dikin şervan û xwe dikin siyasetmedar û zirtên mezin dikin û em ê dinyayê xerab bikin. Nebe me we dît li Efrînê we çi kir. Hûn vê hûn karibin tiştekî li Kobaniyê bikin. Ez bawer im ku Tirk têkevin Kobaniyê wê du roja têkevênê xelas dibe mesele. Belê birêz Can Kurd dîtinê te di vî warî de nizam pirs eynî pirsê ez cenabê te bipirsim. Çend roj berê li Reqayê civînekî çêbû û li wê jî xeber dan di wî civînî de ku Îlhan Ehmed ew key beyanekî di wê civînê de daye ku çi êrîşekî were ser wan ji aliyê Tirkiyê ve û nizanim çi ew ê bikaribin şerê wan bikin. Ew îmkanê wan heye, ew derfetê wan, ew çekê wan û ewkê wan heye ku bikaribin şer bikin. Tê bîra min, tê bîra min berî ku Tirk hêriş çiyayê Kurda bike, hinek dostê wan ya kadrê wan çîkê wan hene me li gel wan qise dikir bira hîn çi qasa li hember leşkerê dudiyê di NATO de hîn rawestin yani du mehe sê mehe digotin na bi kêmtirîn salekê û di wê salê de rewşa dinyayê siyasî bê guhartin. Yani wê dewletên mezin binirin ku em baş dikarin xwe biparêzin di wa herêmina de wê rewş bê guhartin. 58 roj şer kirin. Ne 59 58 roj. Ne kêm ne zêde. Wek agahiyê ku li cem min hene şexsî yani bi rê gelek kesa ji hindir welêt xiyanetekî mezin di nav wan de pêda bûye. Xiyanetekî mezin. Tiştekî dî jî heye ku me dît ku hikûmetê Sûriyê sîstema Esed got em kê herin piştgirtiya Efrînê bikin. Du otobîsê mezin şandin hatin mintiqa Efrînê û rû di sê roj dî di dû wê re ser niva ew otobîsina tije mirov çûn. Ew neçûn kempa. Ew na giş kesê îstixbaratê Sûrî bûn û hinek ji wan jî kadrê PKK bûn hatin ji mintiqê rakirin bi wê ewê bi wê planê birin. Hinek kesa jî me dît televîzyona de derketin ku filan kadrê me reviyê çûye Tirkiyê nizam 5 milyon dolar gel xwe birin. Tiştkî dî di bin çiyayê çiyayê herêma çiyayê Kurda herêmekî çiyayî yani gelek vê dizanin. Li hinek ciya bin erdê kulabûn tunelên mezin çêkiribûn kesî nizanî wa tunelina li ku ne û çiqas mezin e. Erebeyê tev nû û sîstema hat yani hêza nizam çîk nav lê kiribûn wek anti terror. Belê. Di wir de veşartibûn. Tirk wextê derbas bûne herêma Efrînê berî gişî çûn wa şiketina ew erebe jê derxistin. Van ji ku va dizanî? Em baş dizanin li bajarê Reco, bajarê Reco hinekî ji Efrîn biçûktir e ya bi pirî ji Efrîn biçûktir e. Berpirsekî wanî hêminiyê heye li wê derê ku berê kadroyekî PKK'ê mezin bûye. Revî çî Tirkiyê bi cilê Tirko hat ket Reco niha berpirs e li wir. Yani xiyanetekî mezin di nav wan de bû. Murad Qereyelan me gişa 20 dibêje eger têkevin Efrînê em ê Anqerê bişewitînin û gotinê xirab dikirin. Digot eger Erdogan hêriş neke bênamûs e, bêşeref e, bênizam. Li ku yê niha Murad Qereyelan? Me re jê pirsî bû çi te va derewê mezin kirin? Te miletê Kurd xist karîsetekî ku ku wek wê tune. Miletek tev da te rezîl kir. Tu ku va çû? Ê dibê bisebirin em ê bên rizgar bikin. Em ê bên Efrîn rizgar bikin. Yani ev tiştê kek Abdülbaki gotiye rast e. Hêza Tirka hêza dudiyê di NATO de. Piştre te şerê dijî Daeş kir, Daeş saziyekî terorî bî. Ema Tirkiye dewletekî NATO ye. Amerîka teyra naşînê ku here li Entabê û li li Wanê û li filancî filancî her baregehên leşkeriyê Tirkaxînê hevpeymanê wan e di NATO de. Yani divê meriv vê qebûl bike. İlham Ehmed diçe Mosko şorikê dike, diçe Washington şorikê dike, diçe Şamê şorikê dike û tê li Reqê nav Kurda û Ereba şorikê dî dike. Yani ev siyaset naxna. Tev li hev bûye. Gelekî dilê wa şervan jî dişkînî. Ew şervanê ku rast durist amade ne xwîna xwe bo miletê xwe bidin, dilê wan jî dişkê. Nizanin çi bikin. Hejar in, kurê hejaran e. Hatine bo miletê xwe tivingê rakirine. Xwe dane kuştinê û tu va plana gişa li serî wan digerînî. Rûkê bi Şamê re, rûkê bi filanê re, bes bi Kurda re na. Yani wê çawa bi ser keve? Ez bawer dikim li Kobaniyê, Kobaniyê ne wek Efrîn e. Girê Spî ne wek Efrîn e. Serê Kaniyê ne wek Efrîn e. Efrîn çiyayî ye, 58 roj tenê te kanî şer bikira. Li vana 85 roja tu nikanî şer bikî. Tê çi bikî piştre? Te mecbûr e plana Amerîka û Rûsa li ser hinekî danistandine bipejirînê. Ew yek dibêje ku PYD lazim e 30 kîlometr ji sînorê ve bi dûr keve. Ê wextê 30 kîlometr panaviyê Kurdistana Rojava tu bi xwe re diherê, êdî Kurdistan namînê li wir. Yani wê te ji mantiqê Kurdî derxînin, Ereb te nahêlin tu li wir bê. Li Dêrzûrê û li Hesekê û Reqê û der welatê Ereba ye. Nahêlin tu li wir bê. Yani ew tiştê ku di televîzyonê xwe de dibêjin, tê de gelek derew jî hene. Wek çi? Yek dihû pêr deyn dike wek kadirikî ku zana ye dibêje leşkerê roj ka tu li ku yê çima tu nayê piştgirtiya birayê xwe nakê li Rojavayê Kurdistanê. Binir. Em giş dizanin heta rojê îro PKK nehêlaye leşkerê roj derbas Rojavayê Kurdistanê bê. Lê di televîzyona xwe de vê şorê dikin. Leşkerê roj tu li ku yê çima tu nayê piştgirtiya birayê xwe nakî. Çi wext bin birayê te? Tu Kurd û Kurdistanê qebûl nakî. Tu çima ew çi ew yekî belkî cem we li Norwêj bê li Swêdê nizam çi ye Qertal Qertal. Duh pêr dibêje o em biran e û gerek giş bi hev re bû Kurdistanê bixebitin. Min jê re gotar nivîsand min got yek ji kesê gotî em Kurdistanê napejînin tu bî ne kesî dî bû. Te bi xwe Remzî Qertal e navî. Erê. Yani di bangeşiya wan de, di medya wan de rewşekî taybet heye. Ê Goebbels derawa bike, derawa bike, derawa bike heta ji te bawer dikin. Lê li ser erdê wek kek Ebdulbaqî gotiye heta çend roja tê karibe berxwedanê bikî. Mişkile ev e. Belê. Mamosta Elbaqî ez bawer dikim yani em tê gihîştin ku evana hemî propaganda ne, ev gotina propaganda ne. Belkî hinek îşaret in ji bo derê din jî dikare hinekî îşaret be wek ji bo derê din jî mesaj be. Û em jî dizanin ku bi Keleşkovê ya jî bi G3 û G16 û nizanim çi tu nikarî şerê drona bikî, nikarî şerê tank û teyara bikî, F16 bikî, F30 bikî, nizanim çi bikî. Eva jî ew ke lê mintiqa ew ke şer e, her kesî ji aliyê xwe ve propaganda xwe dike. Hêvî dikin ku bikaribin berxwe bidin, bikaribin Kurdistanê biparêzin, bikaribin Kurdayetî bikin. Lê bes hêviya va em wisa bêjin û em ji mijara xwe eger tiştekî din tune be em derbas bin. Derbasî mijara dinê bibin. Yani bes komentarek min biçûk heye yani eger belkî têkeve pirsa sisiya jî de yani îro ro heger Tirkiye û Rûsya planekê di nav xwe de bikin bêjin bajarek li hemberî bajarekî mesela Idlibê li hemberî Kobanê û qebûl bikin tamam dibe xelas dibe yani yani wê çaxê wê Tirka derbasî Kobanê bikin wê Idlib jî teslîmî rejîmê bikin. Belê. Em hatin xala xwe sisêya me gotiye Rusya bi rike ya jî Rusya dev jê bernade ku em dibêjin rijde li ser parastina yekîtiya yekparçeyiya axa Sûriyê. Madem wisa ne Rusya eger tiştekî wisa dixwaze ya jî bi rastî mebesta wê ew e ew hevdîtinên bi PYD re, hevdîtinên bi Amerîka re, hevdîtinên bi Tirkiye re nizanim çi têne çi maneyê. Yani em dikarin wek Kurd em dikarin çi bikin? Madem Rusya dibêje bi tu awayî em qebûl nakin ku axa Sûriyê were dabeşkirin. Amerîka jî di wî ewkî daye. Her çend nabêje jî Amerîka jî dibêje gere Rûs gere Sûriye perçe nebe lê Sûriye bibe welatekî demokratîk û nizam çi û filan û bêvan. Di gotinê de Tirkiye jî wisa dibêje. Lê bi xwe niha dibe ku Tirkiye dibêje ku axa Sûriyê perçe nebe, ku Sûriye bibe dewletekî demokratîk. Ji xwe em ji bo wî li wê ne. Ew çawa me ciyê ku me îşgal jî kiriye, ciyê ku me dagirtiye em ê paş ve bikişin. Cenabê te çi dibêje Abdulbaqî? Belê yanî wexta Tirk wiha dibêjin dibê bila erda Sûrî yek erd be. Ew zaten tirsa wê ji Kurda ye. Eger Kurd veqetandinekê ji Sûriya bikin bi taybetî li herêma Kurd herêmên Kurdî çi li Cezîrê be çi li Kobanê be çi li Efrînê be Lê belê ana ew plan xera dike. Wê ew ew wê planê xera dike. Her wekî dî jî tirsa Rûsya çima ew doza Yekîtiya Erda Sûrî dike. Ew dixwaze dîsa wek welat bimîne, wek welatekî em bêjin sosyalîst di bin destê wê de hemî ser hemî perçe. Û tirsa herî mezin ya wê ne ji Kurda ye. Ew dizane Kurd însanên sekular in, yanî ne gelkî oldar in. Lê tirsa wê ji erebê sunna ye. Erebê sunna ku ew Idlib û herêma ku ew erebê sunna tê de ku bê veqetandin kare bibe îmaretek, îmaretek îslamî. Ew gelekî yanî tecrûba Efxanistan tîne ber çavê xwe hertim û mesela Taliban. Taliban çawa şerê şuîtiyê dikir ana ew jî eger îmareta Îslamî li hundirê Idlibê çêbibe û Rûsya hertim li Sûriya bibe şerê bê kirin ji aliyê vê îmaretê. Ew ji vî hawî ditirse. Ew dibêje na bela xak hemî yek be û hemî wek hev bin û demokratîk çêbibe her yekî li gor em bêjin belediyatê golênin, bajarê golênin ew îdara xwe bikin. Ew vê dixwaze. Dîsa wek min got ez dubare dikim, tirsa Rûsya ji misilmana ye û tirsa Tirkiye ji Kurda ye. Belê. Belê. Birêz Can Kurd, Rûsya ku ku naxwaze erda ew ê çi ye navê erda Sûriyê perçe bibe. Mamoste Elbaqî dibêje dibêje ji Kurdan natirse ji ber ku Kurd sekuler in dikarin bi ew kekî ne tundrew dikarin bi Sûriyê re jî bijîn û nizam çi bibe. Lê lê Lavrov her carekî ku Kurd diçin wî dibînin ya jî her carekî ku mesela Kurda dertê pêş dibêje em naxwazin yekparçeyiya Sûriyê xirab e. Yanî di mijarên Kurda de vî dibêje. Cenabê te çi dibêje ji bo wî? Tu zanî berî her tiştkî biraderin û ez ê ez ê di sê deqe qise bikim û piştre ez ê derkevim ji ber ku wek min ji we re got mîvarê min rûniştîne. Yani wan izin da min wan izin da min saetkê ez qise bikim te dî yani min zêde jî. Belê. Tu zanî di plan hene, di plan qerêj û gemar hene. Wek yanê em guman dikin bi ilmê Rûsa dibin. Wa her du plan na. Plan çi ne? Yekê derin cem hinek Kurdê me yê Êzdî û dibêjin werin dilê me bi we dişewitê û em dixwazin wicûdê we hebe li mintiqa Efrînê ka em we vegerînin Efrînê. Yani bi wê şêweyê jî hinek mejîdarên Êzdiya ji me re xuya kirine ku eva planek e dixwazin navbera Kurdên Musulman û Kurdên Êzdî xira bikin. Çimkî ew Kurdên Musulmanî di kampê de meselen li Şehbayê wê bêjê bû çi tenê yê Êzdî dibin, bû çi me jî nabin. Em jî multecî ne, em jî reviyan e. Gundê me jî hene. Dibê em dijin e. Dijî vê planê ne. Lê Xwedê zanê ev plan bi ilmê Tirka jî dibe, bi ê Rûsa jî dibe, bi ê sîstema Esed jî dibe. Eva yek planekî yanê ku niha li ser xelkê cihê kurmêj dixwazin dest pê bikin. Leşkerên ew ki çi ye çekdarên Tirka jî çûn gundê wan nav orta gundê wan de mizgeft camî çêkirin. Erê bes niha guhartin çêdibe. Zanê bo çi? Ji ber ku Rûs ne ji Kurda ditirsê. Wek kek nizam te got, nizam kek Ebdulbaqî got, ji ber ku Kurd Ebdulbaqî got, belê. Ne muteşeddid in, ne yanê req in di meseleyê olî de. Belê. Ha, ewana ji hinek sazî pê de bûne, ji mucahida, ê Çêçêniya, ê zê Kazaxistaniya, ê nizam çi ye û di Sûrê de bela bûne û bêtir li herêmên nêzîk Çiyayê Kurda, li Cebel Zawiyê û çiyayekî Kurda dî heye nêzîk Latqiyê. Belê. Li wê mantiqê bela bûne, evna dikarin bi zûkî û nêzîkî rakete bavêjin Himêmî. Rûs ji van ditirsê. Nayê bi Kurda re nabê Kurdê Kurde Musulman re nabê werin hûn ji werin. Çima Tirkî diğeydê? Tirk naxwaze Kurd vegerin. Kurd pereng perengî bibin jî ne xema Tirkayê. Bes ev dixwaze ku li wê herêmê wicûdekî wan saziyên tund û tûj îslamî muteterif nemînî. Eva plana yekê. Yani loma guman çêdibin ku tiliya Rûsa jî di vê planê de heye. Yani ne Mamoste em dizanin heta ku Tirk li wê bin dê ew rêxistina jî hebin li wê. Erê bo wê Rûs dixwaze Kurdina bînê ne wek wan bin. Ne dizanê hene Kurdinî ew bînî. Ev a yek. Yani bi xwe hinek mezinên Kurdên Êzdî gotiye ev plana dijî me ye berî ku dijî keskî dî bê. Ne bo menfaeta me ye. Eva dixwazin me û Kurdên Musulman ji hev di dûr xînin. Eva yek. Plana dudiyê çi ye? Xwedê zanê PYD niha digerê dibê her malekî ku şehîdek jê çêbûye ku niha li kempan e ya li Efrîn in ya li nizam çi ye, em li Rojhilatê Ferêt erdekî didin wan. Bi wê rengî dest pê dikin bi malbatên şehîdan ku bibin Rojhilatê Efrîn, Rojhilatê Ferêt. Ev plana dudiyê. Yani Efrînê yekser teslîmê aliyê din bikin êdî. Hêdî hêdî. Ewil bi navê ku em wela malbatê şehîda em lê xwedî derketine em erd didin wana çima na. Dizanê va plana heye yani. Va di plana pir xetere ne û ne dûr e ku tiliya Rûsa jî divê de hebe. Di vê meselê de hebe. Çi bazar li ser Efrîn û Idlibê hatî kirin bi dizi wextê Erdogan çûye cem Putîn kesik nizane. Ew di meriv tenê li hevdu rûniştin çi plan kirine kes nizane. Lê min bîst ku Putînî gotiye li derekê gotiye ê min ez dixwazim bi aşkereyî bibêjim heta niha min negotiye ku ez di eslê xwe de Tirk im. Û xeber dê Tirkê ku derê navê bavê wî çi bî, bapîrê wî çi bî, li întervîyokî de aşkere li pêş mezine di leşkerê Rûsî û îstîxbaratê Rûsî dibêje. Dibêje ku ê min ez di nijadê xwe de Tirk im. Yani ne dûrê di nav vana de tiştik hebe. Ev heye. Li ser gotinê ku yani wego Rûsya Şer nizam çi ye. Ez bawer nakim di vê di vê demê kin de li pîşê me tiştek bibe ji ber ku rewşa aborî û diravî li Tirkiyê têk çûye. Gelekî têk çûye. Û Rûs jî vê baş dizanin. Wê çi bikin? Wê hinekî zûrê niha bînin ser Erdogan, nêzîk Esed bibe, nêzîk plana me bibe bo yekbûna Sûrê. Ji xwe kesekî perçebûna Sûrê nexwestiye. Ne ENKS xwestiye, ne PYD xwestiye. Kurdekî programa xwe de negotiye em dixwazin Sûrê perçe bikin. Belkî çend birader wekî min û te û îdin îdin gotibe em serxwebûnê Kurdistanê dixwazin. Lê nebûye programa partiyekî yani. Yani evna çima Rûs tim tên ser wê diskinin wextê Kurda re qise dikin çi diçin li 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 Kazaxistanê çi li nizam ku derê dibêjin ku wela Kurd hatine ji me re nizam çi ji me çi dixwazin lê em bo yekbûna Sûriyê dixebitin. Ewna ne bo yekbûna Sûriyê dixebitin. Ewana dixwazin baregehê xwe li Sûriyê hene xorttir bikin, firetir bikin ev yek ê dê wasa ziyên tund û tûj ku sibe disibe belkî bibin xeter li ser Rûsya ji Sûriyê bên derxistin. Mezinê di wan bên kuştin. Heta mezin wana jî revandine, birine yanî. Ewil kamyonê sebzî û xudra û dera birine pişe tere prîvat, terekî prîvat neqil kirine birine welatê xwe. Yanî Rûs wa tiştê natirsê. Rûs ji Kurdan natirsê. Yani Kurd parçe bibin jî wê çi bikin? Wê dîsa bi hacet Rûsya û Amerîka û Ereba bibin. Ma yani Kurd li Sûriyê bûn dewletê wê çi kanibin çi bikin? Belê mamosta. Hûnê qusûra efû bikin eger îznê we. Rica dikin tu qusûra me nenêre û gelekî spas dikin ji bo cenabê te. Ez ê piştre guhdarî bikim. Em hêvî dikin carekî din em bikaribin carekî du carê din wextekî guncaw de wextekî ku lê tê em car din te bixin mêvanê xwe mazûvaniyê bikin û gelek spas mala te ava eger tiştekî dawiyê de bêjî hebe kerem ke. Erê yek cumle ez ê bêjim berî gişî ez ê guhdarî bikim tiştê ku hûn piştre qise bikin ez ê piştre guhdarî bikim. Rica min ji we ew e ku hûn va saziyê ku xema ew ê xwarine xema Efrînê û Kobanê û parçeyê dî Kurdistanê xwarine ji wan re bêjin Act for Efrîn Ez vê bi navê hevalê xwe dibêjim ku ev yanî ji wexta hêrişa Tirka de heta niha dixebitê, amade ye her wextikê bo xortkirin, berhevanîn û hevkariya di nav saziyên Kurdî de û em hazir in her tiştkî. Dilniya be em ê hinek kesa bişênin ba cenabê te. Ser çava ser ser. Dilniya be ava mamoste Abdulbaqî jî li vir e yek jê jî ew e em ê wî jî bişênin ba te. Mamoste Abdulbaqî dilê me ye. Tu zanî di yekîtiya nivîskara de dilê me ye û şêfê me ye yani çi bêje. Em ê hinekî din jî bişênin ba we. Tamam ser. Spas gelekî bo hebûna te mamoste can. Ser çava ser sera. Şeva. Belê ji te re oxir be û em ê bernama xwe bidomînin. Em vî ew kî di vî mijarê de tiştek ku em bêjin maye mamoste Elbaqî. Mijara Rûsî de. Dengê te hate birîn. Em karan xala piştî xala piştî belê. Belê em derbazê xala dinê bibin. Di xala me dinê de em dizanin ku ava demekî dirêj e Tirkiye gefên zaf mezin dixwar û gelek gotina digot tedî ji nişka ve bi şev jî em li wê bûn dibêje digotin Erdogan gelek cara wî dibêje û got û Xulîsî Akar jî got, wezîrê wan derve jî got, ê hundir jî digotin gelek cara bi kar danîn ji bo raya giştî ya Tirkiyê û ji bo dinyayê jî digotin ji nişka ve de tedî em li orta nizanim Kobanê ne, orta nizanim Qamişlo ne, nizam li ku ne. Wextê ku ji me re pêwîst bû em ê biçin bikevine wê. Lê eva demekî ye dengê wan hate birîn. Belê. Û anha jî bi qasê ku ez dişopînim sê çar hefteye qet behsa tiştê wisa nakin. Cenabê te çi dibêje ji bo wî? Belê bi rastî mesele dûvdirêj e. Yanî ew bi xwe Tirkiya planê wê hebû, hazir bû û gelek şixul ser kir. Ew ê didît siyaseta Emrîkî li herêmê gelekî zeîf lawaz e. Îro ro Sûriye welatekî ji hevketî ye. Karî gelek perçên erd ji xwe bibe wek Efrîn û Cerablus wa bir karî vê jî bibe yanî karî Kobaniyê jî bibe û serê kanê zaten biriye karî Kobaniyê bibe karî Eyn Îsa bibe vê gelek nav nav digotin yanî navê bajarê ku têxe bin destê xwe jî digotin. Lê piştî civîna Erdogan bi Biden re sist bû. Biden jê re got, ez bawerim wî dilê wî xist cî de nû Kurd li vê herêma xwe golênin, li herêmên Kurdî li Bakurî Sûriye an Rojavayê Kurdistan ti tehdê nagihînin te. Ev hicetê te ne, em dizanin, lê belê ew ti tehdê nagihînin te. Rojkê fîşekek bernedanin aliyê te be. Dê divê dilê te têkeve cî de û her wer em ê li wir bimînin. Dema ku em li wir bimînin em karin te biparêzin. Ev mesele wî bi cediyet bir û zaten xeyidî ez bawer im li Îtalya xeyidî, xeyidî çû vegeriya Tirkî û neçû Brîtanya, neçû Skotland, ew kongera ji bo klîma hazir nebû. Yanî tiştên gelek çêbûn di wê demê de ku hişt Tirkiye planê xwe rawestîne. Her wekî din jî Rûsya li aliyê di gelekî xwe livand wê demê de. Digot siyaseta Emrîkî sist e, îro ez ê têkevim heta şûna Emrîkî ya. Çû li balafirgeha Qamişlo sîlahê herî giran, tiyarê herî giran li wir derê Soxoy, vanim 32 bû nizanim navê 35 32 li wir danî wê demê ew mesajek dîsa ji Tirka re bû û tu nema dikare îca derbas bî. Îro. Amerîka li zeîf li vir, ez dikevim şûna Amerîka. Bi vî rengî mesaj, gelek mesaj ji Tirkiyê çûn û her wekî jî wek wekek Can Kurd tiştek baş got û bi rastî jî wiha heye. Îro ro ekonomiya Tirkiyê hege em lê binerin wê rojê ez bawerim her dolarek bû 10 lîrê Tirkî. Hege ne 11. Îro derket heta 13 14. Ah, wê çaxê maneta wê înfîlaşek heye di hundirê ekonomiya Tirkî de, Tirkî wê çaxê nema kare xwe bilevîne mesela eskerî. Mesela eskerî yanî tu tanqekê ji bajarekî ji Urfayê tu bibe heta sînorê Kobanê wê çaxê gelek pere jê dibin. Ew pere jî îro ro tune ne an jî kêm in. Ve ew di hesabatê de wek dewlet, wek dewletek wek Tirkiya hesabata ji xwe dike. Wexta şerekî bike wê bêguman wê pewçetek ji bo wî şerî hebe. Fena îro re wexta Amerîka li hîn li herêmê ye û dibêje ez ê te biparêzim, ez nahêlim kesek ji va ev kesên ew dibêjin terorên Kurd an jî terorên PYD'ê nekare te êrîşî berde te. Dê me xelas dilê wê dikeve cî û her wekî dî jî Rûsya gelek cara mesaja jêr çîne dibê ez jî li vir im û wekî dî jî ew bajarê te xistî bin destê xwe de besî te ne. Heger planek çê bibe di bin maseyê de wek hûn jêr bêjin em û te em ê bi hev re bikin dûrî dûrî Amerîka ne. Belê. Belê mamoste yanî em dizanin ku Rojhelatê Firatê esmanê wî di bin kontrola Amerîka de ye. Wek cenabê te jî got piştê van gefên Tirkiye Rûsya rabû nêzîkê 40 heb teyarê xwe anî danî Qamişlo danî wê derê li wê mintîqê hazir kir û mesajekî da Tirkiye ku ew nebe nekeve helwestekî wisa ji bo wî dê zirara wî be lê wek cenabê te jî got piştê civîna ku li Îtalya bû û Erdogan zivirî ji wê jî çû Rûsya bi Putin re jî xeber da hat piştê wî ev gotinên wana hêdî hêdî kêm bûn piştê wana ev gotinên wan kêm bûn û helbet li gor pisporê wan yekê jê Aytun Orhan e ku berpirsê wan ên di nav çi ye şarezaya kar û barê Rojhilata Navîn û lêkolînerên navenda lêkolînên stratejîk e ku jê re dibêjin ORSAM li Tirkiyê berpirsê wî ye û pisporê wan e. Ew bi xwe jî dibêje, dibêje Amerîka û Rûsya Piştî ku Rûsya anî eskerê xwe li wê li teyarê xwe li wê bi cî kir û her du jî rê nedan Tirkiyê, Tirkiye êdî hêdî hêdî dengê xwe ji wî tiştî birî û kêm jî kir û mecalê wî jî nîne ku biçe şer bike û her wiha wek cenabê te jî behs kir dîsa aboriya Tirkiyê jî êdî dest nade wan tişta ku biçe îro îro li Tirkiyê li gelek bajarên Tirkiyê bi xwe li Stenbol û li Enqerê û li Bakurê Kurdistan jî li Diyarbekirê xelk derketine kolana li hember van bihabûnên li Tirkiyê û qîmeta perê wî ku dikeve. Belê. Tiştek heye. Belê. Belê, dixwazim tiştek hebe ez wilo bînim ziman. Kek Can tiştek xweşik got derbarî peywendiyên Tirkiye bi Qeter re. Qeter ew dewletek Ereb e Xelîcê ew piştevaniya Erebên Sunne dike. Û li Idlib dinerê wek herêmek wê xwe. Dema ku Tirk dibêje ez karim Idlib bidim rejîmê li hember ku Kobanî bidin me, wê çaxê ne bi dilê Ereba ye, ne bi dilê Erebê Sunna ye, taybet Qetar e. Yanî ev plan jî heye, ev plan jî heye ji ber vî ev dilmanî çêbûye di navbera Tirkiye û Qetar de. Ez bawer im ew Tirk wek gorbêjin nigê xwe xistin nav ava cemidî de ino em bê şer jî em karin herêmna têxin bin destê xwe de yê ku em dixwazin û yê ku ji me nelazim em bispêrin rejîmê. Ev plan heye. Belê lê li Tirkiye Belkî daxwaza wî wisa bû lê nihêrî ku hesaba malê li bazarê nayê xwe paş ve kişand dengê xwe jê birî ji ber ku Tirkiye soz dabû ku wan şervanên di nav Idlibê de wana terbiye bike, wana ji wê derxe, çeka ji wan derxe çi soz dabû Rûsya li hev kiribûn. Wana bi cî nanî Rûsya jî mecbûr ma ya jî li gor ewkê xwe êdî gudariya wî peymanî nekir, êrîş kir, li wan xist, werhasil nayê şerê wan berdewam e. Lê van roja zêde deng jê dernaya nizanim çima. Belê ji Îdlîbê. Ew tiştek heye yanî ew wek ku dibêjin carna gotinek kurdî heye folklorî dibê nikare bi kerê dibeze kurtan. Dema ku rejîm û Rûsya li çekdarên Erebê Sunna dixin li Idlibê, ew jî heyfê dihilîne dire li Qeserê dixe, Tirk li Qeserê dixe, tevî li gundekî ser sînor dixe. Wê rojê gotibû berî du roja ez bawerim li Eyn Îsa xistibû. Eyn Îsa em karin bêj herêmek biçûk e, bajarokek biçûk e, lê belê hemî hêza siyasî ya PYD di wir de ye. Ji wir hemî biryarên Rêveberiya Xweser ji wir derdikevin. Li wî bajarê xistibû. Wek tiştekî ez karim yanî eger Qesed ew Tirk dizane. Tirk dizane ku Qesed an jî Hesede Hêzên Sûriyeyê Demokrat bivê nevê beşek ji rejîmê ye. Ew hizir dike vê vî fikrî dike û ew vê heqîqetê jî dizane ku kesê ku ev hêz xuliqandiye rejîm e. Bes piştî rejîmê ku xuliqand ev hêza ha gelekî bi ser ket, gelekî pêş ket, gelekî xwe welatê dî têkil bû, ewqa çekê wê çêbûn, ewqa leşkerê wê çêbûn. Belê. Belê eger di vî warî de di vî mijarê de ew kek me nema em derbazî mijara xwe dinê dibêjin. Dîsa İlhan Ahmed di hevpeyvînek xwe de ya jî di goterek xwe de dibêje ku Rûsya xwestiye 3000 leşkerên Sûrî ê rejîmê bînin werin li Kobanê û li der û dorê wî bicî bikin. Eva çiqa rast e? Û dikare bibe yan na? Ewana jî efû ewana jî dikarin yanî HSD dikare li hember wî bisekine. Ne tiştek heye bala me dikişîne yani mesela Efrînê. Efrînê destpêka kek Can Kurd tiştek got bes kêm got. Efrînê rejîmê hertim ji Qesedê re digot, digot min ew ê Tirk derbas vî Efrînê bibin. Efrînê bispêr dest me ez ê nehêlim zaten ku ez di wir bim ez xwedî erd im, bi çaxê Tirk derbas nabin. Bazarek çêbibû lê belê ew bazar jî ji ber kêm têgihiştina siyasî li cem PYD an jî Qesedê negiyan wek bêjin peymanekê. Wê demê rejîm got ku wexta ti bi mire kar nake xweşik wê Tirkî derbas bû û bi rastî planek navnetewî bû Tirkî derbas bû. Îro ro li Kobaniyê jî wê ev plan û ev sînaryo bimeşe eger çênebû. Heger Rêveberiya Xweser an jî Qesedê an jî Hesedê heger ne zîrek bin di vê lîstika siyasî de wê dîsa jî Kobanê wek Efrînê herê û heriş tirkar e. Dema ku rejîm dibêje ez ê 3000 kesê xwe bînim wir, demek xelas ew herêm dikeve bin destê wê. Li vir Qesedê kare tiştekî bixwaze ji rejîmê, gerek garantiyê bixwaze ino ev bajar ne baj nebû bajarê te, îro em ê serpereştiya wê bikin, desthilatiya wê bikin, lê berê wek leşkerî tê di hundirê wê de be. Gerek peymanek wiha zelal bibikin. Lê belê ew bitirsin. Ew dibêjin xem nake, rejîm kare were hemî herêmên ku di bin destê Qesedê de, muqabil ino ew rejîm bêje wela hûn jî hêzek niştimanîn in û ev xaka ku hûn li ser in hûn karin îdara wê bikin. Yanî wek tiştekî yanî pêdênasîn yanî wê bibe ino ev jî herêmek Qesed tê de ye û desthilatiyê lê dike lê belê xaka çi xaka Sûrî ye. Lê rejîm çi li wa vedigerînin dibê na, dibe ez vê qebûl nakim. Hûn min we çê kiriye hemî navê Qesed wê winda bibe. Zaten leşkerê Qesed wê têkeve nav leşkerê min î Erebî Sûrî ew wa dibêje û nebe Sûlo jî wê wa bela bike. Yanî ew wek grûpek em bêjin 6000 şervanê wê hene wexta têkeve nav leşkerê Erebê Sûrî wê ne wext wa têxi ciyekî tenê. Wê wa bela bike ji hev ji bo ew fikrê ku xistine serê wa de ew jî belav bibe. Ya duwe dibê ev xaka ku tu îro ro li ser xaka min e, xaka rejîmê ye. Ew wiha dibêje yanî rejîm. Te şer kiribe, te şer nekiribe, te fêdak jê kiribe, te xisarek jê kiribe, ev xak xaka Sûriyê û li min vegere. Miqabilî wê ez li te dinerim wek wetandaşekî ew dibêje dibê qanûnek li cem me heye berî ana. Heke hûn dibêjin rêveberiya xweser la tiştek cil li cem me heye, rêvebiriyê heye ya belediyata, wê çaxê hûn karin îdara belediyatê xwe bikin, bes ne bi wî mantiqê xwe, ne bi wî mentelîtêta we, bi mentelîtêta min wek rejîm, wek Be'es. Yanî her dem, her dem rejîm li wa dinere, wa destekê wê bûn û ji nav destekê wê reviyanin, îro ro hege mihtacî wê bin, wê dîsa vegerin bê li hemberî ne tiştekî. Yanî ev ev mesele heye. Tiştek hebû rejîm jî carna bi wa dilîze. Yanî tê bîra min dema wezîrê yê ji derve yê berê, bibûrî wezîrê yê ji derve yê berê belê Welîd El Muelim tiştek digot wexta rejîm zeîf dibe û dizane Qesedê nêzîkî Emrîka bûye gelekî xurt bûye û çekê wê çêbûnin dibe de xem nake em karin em bêjin ev rêveberiya xweser em qebûl dikin bes di hundirê çarçewa xaka Sûrî de yani ev xaka Sûrî neyê veqetandin. Em vê qebûl dikin. Îro re heta rejîm vê gotinê jî nema qebûl dike. Taban wezîra mir, Welîd Muelim ew mir, ana wezîrekî dî hatiye ketî şûna wî de. Yani ew carna bi va gotina dîze yani hege li am Ehmed here Şamê û li filan kes ji PYD here Şamê kare rejîm dîsa henekê xwe va gotina bi wa bike yani. Ji ber ew dizanin, ew dizanin ev hêza hanêkê bivê nevê dawiya wê yanî wê tune be, wê dîsa vegere ji rejîmê re. Lê belê heger Qesed bi rastî jî welatperwer be û netewa wî di hişê wî de be, wek Kurd îro ro platformekê Kurdî çêbikin, wê çaxê wê rejîm qedrê wê gelektir bigire. Wê çaxê wê rejîmê zanibe ev hemî Kurd yek in û li vê herêmê ne, hejmara wan pir bûn û herêmê wan in, wê karibe hinek maf bide wan. Li hemberî ino Tirk derbas nebin. Ya mamoste yekekî ku ji bo Sûriye û ew ew îdeolojiya ku li ser wan e, ew bîr û boçûna ku li ew kê wan e û ew tiştê ku ji bo wî şer dikin dibêjin wek ji bo Tirkiye jî wisa dixwazin dibêjin komarekî demokratîk û em tev bi hev re tê de bijîn. Wekî din tu behsa tu tiştekî nakin komara demokratîk yanî wî welatî gere demokratîk be. Êdî demokratîk li gor wan çi ye ew kê wî tune. Ewana jî ji bo Sûriyê komarekî demokratîk dixwazin. Madem komarek demokratîk ye sibê dusba ku aramî çêbû di nav Sûriyê de wê biçin êdî pêwîstiya wan bi leşkeriyê jî namîne, pêwîstiya wan bi nizam bi çi jî namîne. Dikare bikeve encumena belediye jî dikare nizam bikeve ku derê jî yanî mebest helwest ya jî îdeolojî ne ew e ku dewletekî Kurdî ku dewletekî otonom ya jî federal ya jî serbixwe ew bikin. Yanî di îdeolojiya xwe de, di gotinê xwe de, di ewkê xwe de ji bo Tirkiye çi dixwazin, PKK ji bo Tirkiye çi dixwaze, HSD jî ya jî PYD jî ji bo Sûriye wî dixwaze. Yani dawa sînor nake, dawa welat nake, dawa nizanim çi nake. Baş e ji bo çi? Ev qasa kes tên kuştin belê. Ew xwe du tişt henin kek Mêrza. Ew wexta radigihînin yani dixin rojnama de û kovara de û ser televîzyona dibêjin dibêne em doza mafê Kurdî dikin li rejîmê û gopê çespandin jî di hundirê destûra Sûrî de. Divê em vê dozê lê dikin. Ji loma Sûrî qebûl nake. Divê ji loma rejîma Sûrî qebûl nake. Ew wa dibêjin bi eşkere. Lê belê di ciyê ne eşkere çi heye? Yanî planek PKK heye. Ne PYD û ne Rêveberiya Xweser û ne ne ne. PKK dibêje îro ro çawa Herêma Kurdistana Başûr çêbû û Partî Demokratî Kurdistan ew îro ro hukum lê dike, divê li vê herêmê Perçak min jî hebe ez hukum lê bikim di hundirê welatê Sûrî de. Yanî ew siyaset li cem wê heye, ew mentelîte li cem wê heye. Lê belê kesek jî em bêjin her ne ji welata be ne ji dewleta be nikarin vê qebûl bikin. Yanî berî ana min got. Wefdek, şandek ji Rêveberiya Xweser hatin Nerwêc. Hatin bi hikûmeta Nerwêcî re rûniştin bi wezareta wê ya ji derve. Got em ê hemî ev jinên DAIŞ'ê got li cem me û zarokên wan yê got eslê wa ji Nerwêc in, em ê bidin we li muqabil hûn ê bêjin ev Rêveberiya Xweser herêmek serbixwe ye. Li vir taban li vir ji war gotin gotin herin baba herin yanî ev tiştê hûn dixwazin li hemberî 3-4 jinên ku ji cem me reviyan û bûnin jinên DAIŞ ti carî qebûl nakin vê meselê ev mesele zêdî we yanî ev zû zû nayê qebûlkirin. Yani ev çîrok hebû ew îro re ege Katalonya tenê em Parlemana Katalonya wa jî got ku okê ev herêmek Kurdî ye em hêvîdar in pêşerojê de bibe herêmek Kurdî lê belê heta wa gotina Kurdî jî ew Kurdistanî jê ra kirin yanî nizanim yanî ew zanî tobawiyek cem wa heye an jî brakmatiyek cem wa heye hertim xwe diguherin. Nizanim çi dixwazin. Yanî bes ez bawer im ku ew di pêşerojê dixwazin herêma ku çê bibe li Bakurî Sûriye an jî Rojavayê Kurdistan cem wa dibe berê ana kiribûn Rojava wek herêma Başûrê Rojava jî êdî nemaye. Na na nemaye. Ew yanî wexta heger herêmek ji war çê bibe belkî bibe herêma Qendelîstan ka Ocalanistan be yanî karin fikrekî wilo ji xwe peyda bikin û navê wê wilo bikin herêmeke û di bin destê wa de bin desthilatdariya wa de ew vê ew cem wa heye ew fikir lê belê ez ne bawer im di xewna de jî karit ev pêk were ji ber fikrek nayê qebûlkirin ne li herêmê jî û ne di nav dewleta jî. Yani bi min zav ewk nayê çimkî herêmekî wisa ku hebe di bin ewkî wî de dewletekî mîna Tirkiyê, dewletek mîna Îranê ku cîranê wan in ew ê çawa bihêlin wa ew li wê wisa bijîn? Ji doma Tirk yani ew wexta Tirk hiceta hinceta dike dibe nû ew Kesên teror li wir in, ew vê dizane, vê planê nas dike. Ew vê planê nas dike û pêşerojê de ew hizrê wiha ye ku planek wiha çêbe. Ji ber ez ê vê ji te bêjim kek Mîrza welew yani em ser weşana zindîn û hemî xelkên taban cêrê zenê gul me dinerin. Carekê ez ê vê çîroka wilo kurt ji te bêjim. Pismamekî min heye ew jî PKK ye. Belê. Xelkê Bakur e. Me goya hûn çi dikin li baş Rojavayê Kurdistan? Bêlin xelkên Rojavayî îdareta xwe bikin û siyaseta xwe bikin. Goya ew pismam tu çi dibêje? Me hemî hêza PKK xistî wir de. Em ê ji xwe re bikin welat li wir. Yanî ew eşkere dikin vê çîrokê. Hin hevalê we eşkere dikin, hin kadirê we eşkere dikin. Dibe em ê wê herêmê ji xwe re bikin welatek. Yani ew wa hizir dikin. Belê. Belê li ba me dibêjin xweş xeber e lê min ne bawer e. Na bêguman. Xweş xeber e lê min ne bawer e. Belê em yani bizane kek Mirza bes ez ê vê jî bêjim ji bo hevalê ku me temaşe dikin şaş fêm nekin. Ez ana wek Kurdekî welatperwer ez hez dikim ku PKK Kurdistana Bakur hemikî rêzgar bike û têxe bin destê xwe û bike welatek serbixwe ez ê wê pîroz bikim û ez ê di roja di duwa herim wa pîroz bikim. Ez ê jî ew çax li Danîmarka wek penaber bimînim. Ew bi kêfa te jî. Belê gelek spas. Em derbazê mijara xwe yê dinê bibin. Bi giştî rewşa xelkê me Rojavayê Kurdistanê ku em dizanin eva 11 sal e di nav şer de ne û aboriya wan û siheta wan û tenduristiya wan û bi hemî away ku mîna ew kekîne û di nav şer de ne wek penaber di wê de dijîn di nav welatê xwe de li ser axa xwe wî awayî dijîn û zivistan jî hat êdî ne sûtemeniye ne xwarine ne cile ne jî nizanim çi ye. Dê ça be em yanî meriv ça dikare yek bi dîtina te niha rewşa wan çi ye eger bikaribî li ser wî agahdarî bidî û wekî din jî dibe xelqên dervayê wan ji bo wan çi bikarin bikin. Belê. Bela tu zanibe kek Mîrza yanî berê berî vî şerî eger em bêjin berî 2011 75% ji xwarin û vexwarina Sûriya tevayî di herêma Kurdî de bû. Belê. Yani ji alî genim ve yani ez muhendisek çandeyê me. Ziraat muhendisî wek hûn dibêjin. Di salê de me 2 milyon ton genim me dikirî. Ji Qamişlo hewir dora Qamişlo. Û me dişand Şamê, Helebê û Latqiyê û Humusê hemî bajarên Sûriyê me wa têr nan dikirin û wekî dî jî gelek berhem dima. Yani tu merkeza ya ku genim dikirî ew berhem diman. Tama ev çend salê dawî û şer çêbû û şer gelek te'de li hemî tiştî kir. Li hemî ekonomiyê kir. Wekî dî jî baran kêm bû, klîma gelek hatiye guhertin di herêma me de. Yani ziwabûn çêbû. Bo em nexin stê rêveberiya xweser Mihemed mesele di stê wa de hîna. Bo yek rast vê jî bêje. Yani mesela şer şerê ev 11 sala bûye te'de gelekî millet kir. Ziwabûna ku çêbû gelek te'de millet kir. Nexweşiyê nexweşiya korona di vê dema dawî de gelek te'de kir. Çem çemê ku robarên ku dimeşiyan di nav yani Xabûr çemek ji serê kanê wa derbas dibû heta Hesîça dibe ziwa bûye. Zaten ew çemê hemî çemê ku ji alî bakur bakurî Kurdistanê an ji Tirkiye tên hemî sekinandin. Yani ew te'da gelek mezin li herêmê kir mesela zîraetê. Hinek siyasetên biçûk henin wê rojê jî manî ziman. Rêveberiya xweser îro ro xelkê me yê herêmê ji xwe bîrat kolin ava bîrê ertiwazî jê bêjin û avê ji bin erdê derdixin. Yani dibe heta ku kesekî muzari ji xwe bîrekê bikole çavê wî derdikeve mesela rûtînî û bürokratiyê. Yani bêhne xelk bi kêmanî xwe xwedî bikin. Yani eger hûn îro re we hemî hêza xwe xistî mesela leşkerî û xwe kirî desthilatdar, desthilatdarî ne bes eskerî ye, desthilatdarî hûn xwediyê gerek li vî miletî xwedî derkevin, hûn nan û xwarinê jêr peyda bikin, hûn avê jêr peyda bikin, kehreba jêr peyda bikin. Û ji ber ku ev îdara rêveberiya xweser peywendiyê wê bi Kurdistana Başûr ne baş e, te'delê tê. Digel ku yem ez bêjim siyaseta Başûra Başûrê Kurdistanê gelekî nerm ji alî rêveberiya xweser. Lê rêveberiya xweser ji ber bi ecendav hatiye girêdan, bi qendîl hatiye girêdan, te'del xwe dike û li miletê xwe dike û li herêmê dike. Belê. Tiştek dî hebû min dixwest ez vê bêjim. Mesela mesela ticaretê îro min raporta xwend Îran gelkî aciz e Îran dibêje ew berhemên ku em difiroşin Sûriya bi gelemperî û herêma Kurdî bi taybetî sê prosentin ji ticareta me. Lê belê Tirk 30 prosentî ji ticareta xwe li Sûriya pêk tînin. Yani heta ev mesela heye, ev mesela rikvaniyê di navbera ev dewletên dagirker gelek heye. Her yek dixwaze ew tiştên bixwaze derbasî Sûriya bike, ticareta Sûriya ji xwe qezenc bike wek berjewendiyek xwe yî taybet. Ev mesela gelekî komplîsert e, mueqed e, gelek tişt ketin nav hev de wego me got û encama şerê 11 sala li seranserî Sûriye û bi taybetî jî li herêma Kurdî. Belê. Belê em hatin dawiya bernama xwe lê ez bawer dikim çend pirs hebûn. Eger ew pirsana werin ser şaşê ekranê em ê bikaribin bersiva wan jî bidin. Erebî aidî te Yekî dua xeber ji mir dabû wa bînin ser ekranê. Ewana na ewana pêwîst nake bînin ser ekranê me wana Ez dixwazim wa hinkî razî bikim. Yani rastî ez bêjim gelî temaşevanên hêja mêvanên ezîz yani eve du saet kêm ribek kêm çariyek em li hevdû temaşe dikin. Ti carî mebesta me ne dev avêtine. Mebesta me ji bo avakirinê ye. Avakirina herêma Rojavayê Kurdistanê. Îro ro ji ber rêveberiya xweser ew desthilat e, gazdê me jê ye. Gazdê me jî siyaseta wê ye. Siyaseta wê ya ku karibe jiyana xwe ji vî miletî re peyda bike. Ji avê, ji kehrebê, ji xwarinê, ji dermanê. Yani mesele ne bes şer e. Ne bes inu tu yekî bikî YPK û tu çek bideyê û tu her meh hezar dolarî bideyê. Yani ev her kes kar bike. Lê belê tiştê ku hûn nikarin bikin, hûn nikarin li vî miletê xwe xwedî derkevin. Yani îro ro. Ev kesê ku reviyan Bêlarûsya, gelek ji wan ji xelkên Qamişlo bû, xelkên ku ew herêma di bin destê we de bû. Çima? Çima xelk direvin? Ji wan kar peyda bikin, ji wan jiyana we xweş bikin, ji wan xaniyê we riyê we ziv dikin. Yanî tiştin hene gelek. Ka me vî bixwînin ka çi dibêjin. Hinceta PYD gelo çi ne? Dikare eşkere bêje. Yani îro tiştek hat dîsa hat gotin mesela PYD wek hege partiyek Kurdê Sûriyê be an jî Kurdê Rojavayê Kurdistanê be em karin têkiliyê li gel wan deynin. Lê belê heger ew beşek biçûk ji ecenda PKK bin dibe muşkile, dibe problem. Problem ji bo me. Ji ber PKK îro ro em dizanin li ser lîsta terorê ye, em bivê nevê navê wê heye. Heger karekî wê hebe gerek li Kurdistana Bakur be ne li cem me be. Baş e heger hevalê wê an jî evîndarên wa hebin cem me tu xem tune ye. Yani bela PYD hizrê wê wek wa be. Bes îro ro heger tu xizmetekê ji bo Rojavayê Kurdistanê bike em ê ji te re patê lêxin. An jî tu xizmetê ji bo ecendê pkk û yê navnetewî ji bo Îranê û ji bo dewletên nizakî tu bike ew ê çaxê tu tehdê li miletê me dike. Ez karim vê bêjim. Belê. Belê ew dibêje partiya me anî ziman partiya yekîtî yekîtî ta niha 172 raportên heftane li ser tewanên Turkan li Efrînê derxistiye Birader Huseynî înkar dike çima heger bi ser xwe bi ser bi xwe ye. Eger bi ser Kaka Abdîn Bekir me ev anî ziman. Min got 171 bi heger îro bû di do nizanim raport hatinin nivîsandin ser tawanbariyên Turkan li Efrînê. Me ev anîye ziman ez înkar nakim. Û ez kesekî ez serbixwe im lê belê ez welatperwer im û ez hej netewa xwe dikim. Û me negot kî wana dane jî me gotiye heta niha ev qasa rapor derketine me behsa tu partî û ew kekî jî nekiriye. Ne partiya we derxistine saeta wa xweş yanî bi rastî. Êca kî de mala wan ava belê. Bê guman yê me got ji mir tên dema ku ji mir tên bê navê partî ji mir tên. Heger ew kesê ji mir dişîne di partiya we de bi saeta wa xweş. Nizam eger belkî min gazin kiribû û du partî henin serokê wa ji xelkên Efrînê û tiştek nekin û ew yek ji wa be, heger we kiribe ev raport we nivîsandê bi saeta we xweş. Belê. Bawer dikim mamoste em hatin dawiya bernama xwe. Eger tiştekî taybetî hebe em bêjin, eger na em ê bernama xwe bigirin heta hefteyekî din em Tiştek dixwazim bêjim. Belê. Yani dîsa ez karim dubare bikim bela em şaş hevdû fêm nekin. Me hege mesela kî Kurd meselak netewî di bala wî de bû xizmetê ji bo netewa xwe bike em ê patê jêr lêxin û kesê fikrên tobawî bînin û ecende di serê wî de hebin ew ne Kurd e zaten em dibêjin û xizmetê ji miletê Kurd nakin. Belê. Belê gelek spas mamoste. Carek din mala te ava û heta hefteyekî din em ê bînerê xwe bihêlin bila li ser wan tişta bifikirin eger tiştekî pirsekî din hate serê wan dikarin ew çax jî ji me re binivîsin em ê bersiva wan bidin. Berê bînerên Çerpel Medya mala we ava ava nêzîkê du saetî em bi hev re ne we bi sebir gudariya me kir, gudariya mêvanê me kir û ji bo we gelek spas, ji bo hevalên teknîkê ku li pişt me wana du saet in bi me re ne gelek spasê wan dikin, mala wan ava û em gelek spasê mamoste Can Kurd jî dikin ku hat bi me re saetek, saet û 20 deqe bi me re bû ji ber neçariya xwe mêvanê wî di mal de bûn. Em lêborîna xwe jê dixwazin û mala wî ava dibêjin. Heta carekî din, heta heftekî pêşiya me bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.